Li Diyarbekirê hejmarek endam û rêveberên partiyên siyasî, saziyên civaka sivîl û hunermend li ser pira dehderiya dîrokî civiyan û gotin ku ew qebûl nakin şaredariya bajarê mezin ya Diyarbekirê navê serokê giştî MHP Devlet Bahçelî bide daristaneke li ser çiyayê çilsiwaran. Hevseroka şaredariya navçeya Sûrê ku ji kar hatiye dorxistin Filîs Bolot Tekîn got, armanca navlêkirinê ew e ku bîreweriya bajêr were ji nav birin. بذهنية قومة تخزن بحافظة البدارة بدن جهراندن جبر بيجي قناي قبل كرن يعني كل بدارة هني بصلاة بي جي ما يكو هني يعني دفاك جي آمد نوا قلبي آمد ده كو يك كو در كذا ناوي اللي بدن يعني بدارة تكرار كو بحشليش اللي بدارة تني يا بيجي سيستم رژیمی تخزن كو حافظة بدن جهراندن امشي فيها قبل ناكن. Hêzên asayişê rê li girseyê girt û nehişt ku ew biçin li ser ew cihê ku tê gotin dê bibe daristan û daxuyaniyê bidin. Girseyê li ser pira dehderî daxuyanî da. Di daxuyaniyê de hat gotin ku ew daristana bîrdarî ya Devlet Bahçelî li Diyarbekirê qebûl nakin û amaje kirin ku navên bajêr û gundan, çiya û newalan, kuçe û kulanên Kurdan guherandin û ev yek jî berdewamiya van polîtîkayan e. Qayyum û kesên ku ev biryar dane divê demil dest ji vê biryara kirêt vegerin. Hunermend Azad Bedran got, ew ne li dijî daristanê ne, ew li dijî navlêkirin û hişmendiya ku dijayetiya Kurdan dikinin. Ew kesên ku li çil sale em wek îdeolojî li hev cuda ne, çil sale ew li hemberî Kurda ew gotinên nebaş, ew liv û tevgerên nebaş kesên ku wisa vê tevgeriyê û serkeşiyê vê tiştê dikin, ewana navê wan wê bên lêxistin, ew tiştekî em tundî şermezar dikin. Büyük bir kapı yaptıracağız. Daha böyle görkemli bir şey. Serokê rêxistina MHP ya Diyarbekirê Cîhan Kaya Alp ragihandu bû ku dê li derdora çiyayê çilsiwaran Anko Kırklar Dağı bi navê serokê MHP daristaneke bîrdariyê ku di sed û deh dunime were çêkirin û kempîna komkirina şitên daran ragihandu bû. Doktor Devlet Bahçeli Hatıra Ormanı olarak inşallah fidan ekimine başladık. Bugün itibariyle başlıyoruz. Heta niha ne ji aliyê şaredariya bajarê mezin ne jî ji aliyê şaredariya Sûrê ve tu daxuyaniyên fermî li ser vê mijarê nehatine ragihandin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.